Di nava her miletekî de hijêker û xemxwarê keletor û pêma hene. Wek çawa bavê şivan bi hest û ramanê xwe di nava keletorê kurdî de dijî û xemê jê dixwe. Mamê Ehmed di nava dikanekî piçûk de karê solbendiyê dike. Lê dema mirov seredana dikana Mamê Ehmed dike rastî mûzexanekî dibe û çavê wî bi dîmenên ciwan ji şûnmayê bav û bapîra dikeve. Ez bavê Şivan im. Ez ji bajarê Dêrikê. Ez solbend im. Ji ber bêhtirî alem nas bike yanî miro pêlava didirû û miho wa bizmar dike. E û ya di duê jî ev toras û ev folklor û ev methef û ev maret welê dilê min de hatiye çandin bav û bapîrê me û pêşiyê me xwe xweyî dikirin bi destê xwe ev sinetê wa bûn. Ev qatiş wa çêdikirin bê hewceyî ji derve bibin. Danheva keletorê kurdî li nik Mamê Ehmed wek parastina xaka Kurdistanê ye û dibêje giring e pêma û keletorê kurdî li cîhanê were naskirin. Ev danheva torasê kurdî, kelûpelê kurdî wek parastina Kurdistan û xaka Kurdistanê ye. Kurdistan divê werê xuyakirin nav alemê hemû de zengîn e. Kurdistan bi torasê xwe zengîn e. Bi axa xwe zengîn e. Bi cemala xwe zengîn e. Bi exlaqê xwe zengîn e. Bi zimanê xwe zengîn e. Bavê Şivan dibêje keletorê me hebûna me ye û ta ku ev pêma hebe Kurd jî wê hebin. Lewma ew dixwaze nefşê nû dîroka xwe nas bike. Ev yê bav û bapîran e. Ev yê pêşiyên me ne. Ji ber siba neviyê me, zarokên me pê nedîtine. Di bajara de mezin bûne, paleyî nedîtine, cot nedîtine, cercere nedîtine, şixre nedîtine, meşk nedîtine, banger nedîtine, destar nedîtine. Diqire ev welê ji wa re werê xuyakirin va bapîrên me, pêşiyên me xweyî xweyî sinetkar bûn. Xwe bi xwedana milê xwe xweyî dikirin. Xwe bi tarîxa xwe, bi erdê xwe xwe xweyî dikirin. Pêma û keletor nasnama gelan dide nîşan û hebûna wan jî ji tinebûnê diparêze. Û bavê şivan danhev û parastina pêma û keletorê bav û bapîra wek erkek netewî dibîne û xemê jê dixwe. Smaîl Elî Ark, Dêrik.